Kızgın baba şerciye go, nyazana go, da ye. ئیساڵ جی وەکە هەر ساڵ جەما خزر لە دێرسمێ برێ چوو. Fistara go, tura düzgün efsane. Vana düzgün ray madege, ma yeme mekane togo. زیارەتگەها دوزگون بابا ئیساڵ جی بوو جێهێ پێشوازیکردنا bi dehan xelkê Kurdê Elewî û merasîmên meha Xizirê birêve çûn. Dere hakte bivera go, düzgün tezvere çakon yerza. Tevî berf û boraneke zêde jî xelkê berê xwe daye turba Düzgün Baba û li wir dua kirin, cira pêxistin û sema gerandin. Hayır dualarımıza dahil edin. Ali zalim re ferman, Ali mazlum re derman, Ali estore kurban, Ali estore heyran, Ali estore kurban, Ali estore heyran, Ali. Divê meha Xizirê de ew merasîmên ku birêve çûn, bi serpereştiya cemeviya Düzgün Baba bi xwe hatin rêxistin. Kesên ku serdana turba Düzgün Baba kirin, ji bajar û gundên derdûrê çûne wir û ji bo dema du demjimêran jî di nava berfê de meşiyan. Ali zalim re ferman, Ali mazlum re derman, Ali estore kurban. Kesên hunermend, kesayetên diyarên Kurdên Elewî û çendîn kesên din beşdarî van merasîman bûn. Meha Xizirê dikeve naverasta demsala zivistanê. Lê tevî hemû şert û mercên dijwar jî Kurdên Elewî dest ji vê nerîta xwe bernadin û beşdarî merasîman dibin.